Wextê de 100 salî berî çi em hev qetiyane aliyê Kafkasya de hatin derketina van aliya de hinga wexta Stalin hebû Cumhurbaşkanê Sovyeta berê sürgûnî çêbû ew kê aliyê Serheda de dijiyan ber Erez gelek cemaet millet tenê Kurdna gelek millet sürgûnî kirin. Qismek 37 1937 salê kirin. Qismek 1954 salê bû texmîn dikim kirin. Van axiriya jî şerê Azerî Ermeniya bû Qerebax wira jî gelek Kurdê me ji Kafkazê derketin. Wê Ermenistanê derketin. Kî Rusyayê çû, kî hate Kazakistanê em bêjin vê cumhur bölga Asyayê de Taşkent, Türkmenistan, Kırgızistan ve Kazakistanê daha pir hatin. Wisa jî em malbata me em 1990 salê hatine vê welatî. Ez zû da vir bûm, 80 salê da vir bûm. Ez kurê malê mezin im. Bavê min Arifê bavê min em malbata mala Wezîrê Nadirîn e. Mehmedê Silo belkî we bihîstibin. Serokê Kurdê Sovyeta berê bû. Wezîrê Nadirî jî zanin boy boy em wê malbatê ne, em wê apê me ne, her jî apê me ne. Dîsa jî apekî min ji Bariyê Mehmûdê hebû. Radyo Komîteya Kurdî Ermenistanê 29 sala xebat kir. Paşê hate şerê Azeriya Ermeniya bû. Em mecbûrî apê min ji jûr derket çû Azerbaycan. Dîsa jî apê min Mehmedê Silo çû. Her cî wê derê çûne rehma Xuda. Rehma Xudê miriya gişka we. Em jî ez çend kurê bavê xwe mezin bavê min ji bo min hate vir. Hate vir wê hingê vira Kurdê Kafkasê gelekî kêm bûn. Hemen hemen tilêva me dikabû ji bira. Ku bavê me hat cemaeta me êdî êdî pey bavê me hatine vir. Em vira bûne xêlekê. Na elhamdulillah ev welatekî baş e. Miletê Qazax rastî jî qebûl kirin em. Ya yekê ewana dînê me wana hev digire. Ewana ser Qurana pîroz in em bênin. Esa ji axa me Kurdistanê ya Rabbî tu aram bikî, yekîtiya Kurda mehkem bikî. Ya Rabbî miletê Kurd yekdest bikî, hevgirtinê tu, hezkirinê, muhebbetê tu ji wan re nesîb bikî. Ya Rabbî bütün cemaeta Kurdistanê, Kurdistaniya esa ji miletê Kurd bin yekîtiyê esa jî serokekî qenc, dîn, îman, bawer tu kom bikî ya Rabbî. Apo hûn Krasnadarê ji bo xêr û rojbûna apê Filît hatin. Civaka me Krasnadarê çan e, hal û wextê we çan in, hûn kîngê çûn wê derê, hûn kîjan malbatê ne bavo? Malbata me mala kalkê me yê 60 salî berê şehîd navê Sado ye, Sadê Ehmed. Em wê vir de tên. Yê wê de jî bîra min nayê yan çi qas in. Ez bêjim. Erê. Heta tê digihêje bavê min ez zanim wê de yê pêş de 60 salî pêş de wî jî nizanim. Em gişk beşkane, birokane mala me. Hûn ji Wanê derketine? Dayî de bav kalê me wan dera derketine ku derketine ew ya îstor tê Qersê ne paşa hatine Azerbaycan hinek axa xwe nehatiye Azerbaycan meriyê me vê talê de bavê min ciya min Rameliyaz ji Azerbaycan dibin qîqêş dibin ji dê bavê xwe dibin paşê ja sirgûn kirine pişandine vira Qazaxistanê. Peki hûn û mala Qinyaz Kartal wana yan Nadir Nadirov wana? Er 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 yek em gişt yek sirgûn kirin em ew em Nadirov wana kurapê hev mala malakin em jî gişt mala. Peki hûn çima Kazakistanê nemane çûne Krasnadarê? Ya isa cemaet isa her kese kura ku xwe dixwaze dijî em xwe derbas dibin dijî wê de tiştek tune berî me nadin kes em xwe xwe derbazî welat vir. Hûn kîjan salê çûn Krasnadarê bavo? 93 salê. Ez wexta wê lazê jê şehir xwe de sala 50 dijîm. Na dibêj vira çi wextê hûn rê ketine? Rê ketine hiç ka? 93 salê hûn çûne Rasiyê de. Erê 94 salê ez Qazaxistanê hatime Rasiyê. 94 salê. Bê mane welat hata walgara birê razbar bû ez hatim. Mala xwe da mala xwe sêmiyê xwe em giş bar kir hatim derketime. Ûrisêtê. Ya Ûrisêtê jî çûme gund welatekî şehrekî sar bû xuşa min hatinekî em hinekî man. Ya bere bere ku derê germ bexda wira Krasnodar jî nêzîkî Kurdistanê hem nêzîkî Wanê hem nêzîkî Qersê ye nêzîk e. Dixwaje bîna bîna welat. Ja me anakayî de hem Krasnodarê malê balmeta be ji Stenbolê, Ankarê, Wanê ku derê bêjî hene Qers xwe Kalkê min erdê kalkê min Qersê wê lazê ser navê kalkê min dawo sekî ye. Erê wele biyane Qersê xwe Qersê tê Qersê kurapê min gelek Qersê ne gelek Stenbolê ne Wanê ne Ankarê ne navê kurapê min Murad Diman navê Hesen bû derbazî Stenbolê hewa 50 60 sal derbazî Stenbolê bûye. Ot ew wê derê dima Qersê. Kalkê min dawo ji çay wira bûye erd ser navê Nîsar e. Dawo Musa birê hev. Tarîxa Tirka da wê derê navê kalkê min dawo erdî sekî. Aha tarîxa xwe te bêjim. Tarîxê ser wext wî da. Erê. Hat wî nebêjim historiya tarîx. Ha sabirê xwe ra bêj de naka jî torama mala bavê min wê lehzê hinekî navê hinekî malbata me yaşî mezin ez im. Mame. Na mezinê malê tî. Erê erê yaşê min mezinayê malê ez im. Ez yaşê min jî sa min xwe Bavê min çû rama Xwedê, rama Xwedê mir gişka we. Ez 18 salî bûm bavê min çû rama Xwedê zar giş hiriya we man gişk zarê hûr. Ez yê mezinê bûm, mezin navan de ez bûm. Hem biratî kir hem bavtî kir. Erê welle, erê welle cemaet gişkî zare. Xalê min Koroğlu te bîstiye dibê. Çawa dengbêjê hêja. Îstorîk bû, ew Rûsî dibên îstorîk yan xandikar. Ewî devê xwe vekir vê talê de yê biçe rama Xwedê. Go xarzê goyê te re girîng bêjim, min got xalo bêje ça nebêje. Got tu mêrekî hatî dinyayê, min got çima xalo seva çi yanî. Got lew min neyê wekî bira birê xwe gişka xweyî kirin bira. Xwişkê xwe birê xweyî kirin gişka ji bizewicînin dawatê wan lêxin min neyê tiştê sa. Erê wele ewî dême yanî paşa xwe min anî ya ez merîkî say pak im. Xalê min Koroğlu xalê min heq e. Birê ciya min e. Dayê Xwedê xêra we qebûl ke. Em îro hatin ji bo xêra apê min. Rehma Xwedê dê bavê we be jî. Apê Filît be jî îja we we jî ewled mezin kiriye. Xwedê tu ardimçî Îbrahîmê bira bî. Xwedê tu ardimçî Îbrahîmê bira bî. Tu ji malbatê ça bûk hatî vê malê dayê? Bêjim. Kerem ke dayê. Ez dixwazim bêjim ez ez Gulîzera Eyvez im. Eyvezê Mehmedê Dawo me. Dawûtê Îsmaîl, Îsmaîlê Sadê, Sadê Emed, Emedê Deşto, Deştê Biroke dibêjin. Me re dibêjin êla Emediya. Kalkê min Sadê Emed mezinê êla xwe eşîra xwe bûye. Naka ve êla Emediya gişk em eşîrek in. Naka em Kurd gişk yek in. Çenê merî heyna zane kal bavê xwe ew gelekî tiştekî baş e. Ez bêjim heyna ku malê bavê me sirgûn kirin. Sirgûn kirin ji yalê Qarabaxê, Êrêvanê. Mala bavê min pîrka min digot hatin nava rê ser me de berbangê girtin em giş sirgûn kirin. Êla mala bavê min yalê Musa, Musê Zorê digot Musê Musê ewna walî man Musê Îsmaîl bû. Kalkê min Dawûd çûbû rehma Xwedê qut kulfetayî bû. Ew vê eşîrê valî dimîne, eşîra wana eşîra pîrka min ji valî dibe. Em wisa hatin ketine vê eşîrê de têne sirgûn kirin em hatine sirgûn kirin de. Hatine sirgûn de digotin apê min Evlê Memê navê yekî deng bû ewî wî çaxê Armînê birê bavê min û jî xwandîkar bûn. Eşîra ew eşîra hemû gişka dixwe zariyan bixwînin. Êla Emediya gişka ez ne heqiyê dibêjim. Û çaxê ew êla birokiya beşkiya gişka dadan xwandinê de. Î ja dixwînin apê min heyna sirgûn dikin tîn tîna ra qesqabla xwe serî çiyekî de. Wira dibe serkarê wî gundî de. Ji apê min Kurdê me îda çi bêjim Kurd min de serkarê salekî bû paşê hate girtinê de çû got çû Taşkendê rez mez danî bira bireşîne xwe re pêş de herin. Ji ewî bavê min re digot bixwînin. Apê Nadir birî wî ya Emberê Kerem ya bavê min got digot apê Nadir birê te rast ke te re dixe şer bixwîne tê bibî me vir de apê Nadir hemîşe Nadirê Kerem digot. Ez dixwazim bêjim heqinde ji bavê min jî çû çaxê 59 salê çû dewleta Qazaxistanê Qizilordê fîzîka matematîk înstîtûtayê xelas kir. Wê çaxê. Wê çaxê. Apê min xwin erê apê min xwin xwendîkar be Êrêvanê xwendiye. Ja ez wara bêjim ja apê min hate girtinê çû kurekî wî ma. Me nizanbû heta mezin bûn kurekî wî navê Mehmedê Evle 30 salê mêr ça dibêjin serkarê rayonek rayon ça dibêjin Çalaka Qersê rayon Wek navçe. De den gund wê rayonê dirin ewa serkarê wan gunda bû. Evî înstîtût vê derê Almatanê xelas kir. Eva birê min Mehmedê birê min da xwendinê, Seynê birê min çû Xebarovskê înstîtûta doxtirkiyê ewa ya serkarê eka sêxoz dibêjin. Wan birê min giş dana xwendinê lê evî birê min emek dikir ça bav. Ewa bavê me bû birê min ê Mehmedê Evle ewa birê min ê mezin bû. Hiseynê Eyvez, ewna zanî Elxanê Eyvez, Evlê Eyvez, ez Gulîzerê Eyvez im, Sadê Eyvez, Romê Eyvez ewa patriotê Kurdê me wê derê. Naka ez bêjim. Ja ez pey wan pênc kurra re ez heyna dibim. Mehmedê Evle mêrekî isa bûn. Ji hal çû da ewî jî bavî xwe yekî isa mêrxwas wî çaxê isa hate girtinê de çû. Bavê min xuşk zarê xuşka zarê bira kişk ba xwe de girt xwayî kir. Zanî çimkî wî çaxê mêr dihatine girtinê dihatin dibirin çûn kesê nizam ça dikirin 38 salî lê bavê min isa î dayika min Seyrana Mehmedê Biro xuşka Koroxlê Mehmed bû. 34 salî ma tenê ma ma zarava gişka. Bavê min 39 salî çû. Bavê min Xwedê Rebî êla wê derê qazaxa miletê başqa giş bavê min nas dikirin. Ew neke dunya elem gişkî zane. Navê xwe 39 salî hişt. Ja wê derê em ketine xwendinê min birê min digot em bixwîne tu serbest evî birê min re digot aha ya rast e rast here kesî netirse. Te re yek hev dixe sawara xwe paşê gişkî te bitirsin. Eva birê mezin ça me re baftî kir. Ez dêjim eva bavê min e, Mehmedê Evle birê min î mezin e, Hiseyn Eyvez ewna gişk navê wana heye, wana her kesekî navê xwe daye zanî. Ji ez hatim Filît Filîtê İbrahîmê Elxîn ew ji navekî malî deng bû. Apê İbrahîm Remelê ve ewî zarê xwe meta Misrî ve zarê giş dane xwendinê da. Eme kirin zarê heqî giş dabûne xwendinê da. Ez hatim bûm bûka wê malê da. Bû wê makalê her diyala jî mal ne. Ça dibêjin navî deng mezin navî deng bin î da ew zarê me jî zarê wan xûna ketinê da. Ez nikarim bêjim xûna mala bavê min xûna mala bavê her diyala da jî. Her diyala jî xûn ketî da. Î zarê xwe de me Filît hermîşe mala me ve kişka re vekirî. Em bajara şeher de dimin kes tune û şeher de û çaxî hindik malê Kurda diman. Deriyê me hemû Kurda re ne Kurda miletê başqa re jî vekirî bû. Ot qîzî me dixwendin kuşkê Filît wana giş dixwend negiş dan kî dihat kî nedihat. Çimkî xalê min Koroxliyê Mehmed dersa îstoriya Kurda me re digot. Apê Filît hûn hemû min bêtir nas dikin. Min sala 2006 da dîtibû, dibêjim dema mêvanê berbangê bûm hatibûm vira mêvanê Apê Kinyaz bûm, wê gavê min dîtibû lê me pir xeber nedabû. Maqûl û mezin û zanyarê Kurdên Kazakistanê. Dayê can, hûn çend hûn çend xwişk bira bûn? Ez qîza İbrahim Elxînim. Em 11 em 11 zar bavê min 11 zar xweyê kir mezin kir. Pênc bira bûn, şeş xwişk bûn. Apê Filît birê çendemîn bû? Birêm birêm Filîtê birêm birêm mezin bû. Ji gişka mezintiya gişka bû ewî me gişka re bavtî kir. Me gişka re bavtî kir em giş gelekî hez dikirin beqî Filît birêm Filît me gişka xwend. Rêyeke baş rêyeke dost nîşanî me gişka da xwişk birêx giş da xwendin Filîtê birêm. Digot bixwînin. Xwe jî xwe xwendîkar bû, xwe ilimdar bû, xwe kandîdatnawok bû, xwe merîkî sa bû, qeym naskirî bû, merîkî baş bû, gelekî merîkî baş bû. Pey xwe re wî navekî gelekî mezin hişt. Îro îro ji re kurê İbrahîmê Filît ji re Quran da xwendinê, Quraneke mezin da xwendinê Xwedê qebûl ke. Xwedê îro him rojbûna wî ye İbrahîmê kurê birê min Sakir him rojbûna wî re roja rojbûna wî re hevdê Aprîlê him Quraneke mezin da xwendinê de. Xwedê ji gişka razî ve gişk hatin. Heta naka jî gişk eva jî saleke çiya rehma Xwedê heta naka gişk pakiyayê dibêjin, gişk navî wî dibêjin. Xwedê canê sax bide İbrahim de bide kurê wî de. Em gelekî razî ne ji tu birê min pey xwe re zar nesa hiştin da İbrahim zarî ne zarê birê min. Xwedê bira wana xwayî ke perbaskê Xwedê bira wana ser ve. Eva jî jina birê min e jê re gelekî aferim. Gelekî jê re aferim. Esa zar nesa me re anî rûyê bayê dinê. Erê. Çi bêjim saxî silametiya gişka Xwedê ji gişka razî ve êlê razî ve ji gişka razî ve. Bira vê vê dinyê çayê wî zarê hez dikir bira wî dinyê bira zarê xwe nevî xwe mala xwe gişkî pema alî wan bike. Alîkariyê wê dinyê bira bira alî karê zarê xwe bike nevî xwe bike mala xwe bike. Xwedê ji gişka razî be. Xwedê Qurana îro bira qebûl ke Xwedê bira bigîne rehê wî de. Ji vir ha jî bira saxî silametî ve bira giş silamet bin. Zarê wî nevî wî zarê birê wî giş kulfetî wî simiyê wî giş bira giş silamet bin. Xwedê ji gişka razî be. Cî wî bira cinet be. Cî wî cinet be.